qut dikim û ji ser navê şehîda ez qut dikim. Evro ez a tevla daka wî bûm. La hundir birûnin. Yek yek. Yek yek. Yek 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 yek. Çixletê xwe rakin û rûnin. Hîda hîda hîda. Yek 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 yek. Aa her yekî Di bimaşa her rûnin cihek. Her rûnin cihek. Destê ser dilê ê Qasim em ê medresê vekîn. Em Êzidî ne. Zarokên me hemû êxsîrî ne di vî çiwayî de. Em ê medresê vekin li xatira Êzidîtihê û êxsîrê xwe û û kiçikên xwe û kiçikên me dixişîmin û ji xwe re elimin derza û derza pîşê kenê. Em ê evro zarokên xwe di medresa em ê elimînîn bi navê Şehîd Qasim. Te zarok ji me heye em ê dûrêka şehîda bin. Te yek ji me heye em ê dîm dû rêka şehîdê xwe meşin. Ev medrese hevala ji me re bi xwîna Şehîd Qasim vekiriye. Te zarok ji me heye em ê dîm em ê bêjin em ê dûrêka Şehîd Qasim meşin em ê Em ê şîda xweyî derkevin. Em zarokê şingalê çavê sir û bidil kulên. Em herdem pepûk û xwelî serên. Em di ber pêlê firmana diçin bê gazî û bê meferên. Kula me welatê me şingala em ê bi şev û roj em ê bi te difikirîn. Em zarokê şingalê çavê me bê sir e dilê me bi kul û birîn e. Em herdem yekdîm û sewî ne destê me ji destê dayik û bavê me qutkirî ne xinaqên me tijî girî ne. Dibên zar û gulê di welat in bes mixabin herdem gulê Şingalê çelmisî ne. Em tirka Şingalê xwe nadin nita yek ji me heye. Herê me bejê em di Êzidî ne, em di Êzidî ne, em di Êzidî ne. Bijî Serok Apo! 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 Xêr hatina we dikim pêşiyê û me medrese vekiriye li Kolga li Kolga bi navê medresa me bi navê Şehîd Qasim û Ez weka mamosta dibêjim em dixwazin medresê vekin û weka bi navê Meclisa Êzidiya û li Çiyayê Şingalê û ez dibêjim em ê berxwedaniya xwe bikin û medresa me ew ê em ê dest pê bikin û em ê berxwedaniya Şingalê bikin û em ê berxwedaniya zarok.